Silav roj baş, evar baş, evan nohêvîdar merkez baş e. Çend nûçeyên ku me amade kirine ji bo vê êvarê dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Dixwazim bînim bîra we ku îşev saet di bîstan de li gorî saeta Ewropayê, saet di bîst û yekan de li gorî saeta Kurdistanê Mazlûm Ebdî bawekî zindî di Ronahî TV de diaxive. Em jî ji vê kanalê bawekî zindî ji wê derê werdigirin û em ji we re radgihînin. Em jî ji vê derê weşaneke zindî pêk tînin û cih didin daxuyaniya Mazlûm Ebdî. Ka ew ê çi bibêje di derbarê tevlîbûna Qesedê ya nava artêşa nû ya Sûriyê ew ê vê mijarê eşkere bike. Wekî din meseleya entegrasyonê ew ê henekî zelal bike. Hûn zanin vê serê sibê min bernameyekî çêkir min cihê da daxuyaniya Qesedê, cihê da gotinên rêzdar Mazlûm Ebdî ka çi dibêje. Dibê me biryar daye em dibin artêşek, em dibin beşekî xurt ya artêşa nû ya Sûriyê. Em ê artêşa Sûriyê bi hev re ava bikin, bi hev re zexm bikin. Hedefa me tekoşîna li hember Daişê ye, xêzên xêrnexwaz e. Me jî pirsî, ew heremên dagirkirî yên jaliyê dewleta Tirkiye ve gelo ew jî werin pakkirin, paxişkirin ji hêzên çete. Çeteyên dewleta Tirkiye ku li wê derê ne ka ew ê çawa bibe qedera wan. Wana hemî mühîm in. Elbet eger hakimiyeta artêşa Sûriyê bikeve destê Qesedê tiştekî pir pozîtîf e, erêniyê baş e. Eger hakimiyeta siyasî ya temamê Sûriyê bikeve destê mantalîteya rêveberiya Xweser tiştekî pir baş e. Tam demokrasiye, hatta radikal demokrasî pir baş dibe. Ka em binêrin Mazlûm Ebdî ew ê çi bibêje hevan me. Beriya ku em behsa vê mijarê bikin, ji xwe vê sibê me têra xwe bas kir. Hevalên ku merex bikin, daxuyaniya Qesedê çi bû, gotinê Mazlûm Ebdî çi bûn, hem dikarin vîdyoya me a vê sibê temaşe bikin, hem jî li bendê bin ka vê êvarê bawekî zindî em çi ji we re radgihînin. Ev yek hevan me. Ya din jî Wezareta Karê Derve ya Dewleta Tirkiye ragihand ku sibê wê di navbera Tirkiye û Sûriyê de ji bo guftûgokirina hevkariya ewlehiyê û pêşketinên dawî civînekî were li dar xistin. Ew civîn wê li Tirkiye çêbibe, Hakan Fidan wê tevlî bibe. Ka em binêrin wê kî tevlî bibe wekî din. Hûn zanin hin geşedanên nû çêbibûn. Wezîrê Karê Derve yê Tirkiye Hakan Fidan, Wezîrê Parastinê yê Tirkiye Yaşar Güler, Serokê Mîtê İbrahim Kalın wê li gel hevkarên xwe yên Sûriyê têda cihê bigirin. Şandeyekê ji Sûriyê hatiye Tirkiye. Ka sibê ew ê çi nîqaş bikin? Mühîm e. Aloziya li taxên Kurdan hebû hevan no. Li Sûriyê van rojên dawî hûn zanin piştî ku hêzên girêdaya hikûmeta Şamê taxên Kurdan ên Şex Mesûd Eşrefiye yên li Helebê dorpêç kirin. Wê demê aloziyekî pêşî derketibû. Xelkê her du taxan ji bo protestokirina dorpêçê daketin kolanan piştî mudaxeleya hêzên Şamê wê demê pevçûn derketibû, şer derketibû. Piştî agirbestê jî pevçûn bi dawî bûn. Di wî pevçûnê de du şehîdên aliyê Kurdan çêbûbû. Gelek kes jî birîndar bibûn. Ji aliyê wan çend kes hatibûn kuştin em hê jî nizanin. Şandeyeke payebilind ya rêveberiya Xweser bi seroketiya Mazlûm Ebdî çûbû Şamê bi serokkomarê demkî ê Sûriye re yani Ahmed El Şara re hevdîtin pêkanî bû li Şamê. Tom Barak jî nûnerê taybetiya Amerîkayê ew jî tevlî wê civînê bibû. Ji xwe encama civînê qismî be jî me ji we re ragihand herçend em temamê detaya nizanibin jî me texmîn kiribû behsa çi hatiye kirin. Ji xwe daxuyaniyên dawî yên Qesedê yê Mazlûm Ebdî yê meseleya entegrasyonê tevlîbûna sazî û dezgehên rêveberiya Xweser ya nava hikûmeta demkî ya Şamê, tevlîbûna Qesedê ya nava artêşa nû ya Sûriyê wana hemî ez dibêjim qey di wê civînê de gihîştine biryarekî. Niha Ebdî got komîteyekê leşkerî wê di demekê nêz de dîsa biçe Şamê guftûgo bike ka Qesedê wê çawa li gorî kîjan şertan tevlî artêşa nû ya Sûriyê bibe. Yani Mazlûm Ebdî ji xwe do ragihand ew ê di çarçoveya peymana dihêadarê de tevlî artêşa nû ya Sûriyê bibin. Ew ê bibin beşekî mühîm ya artêşa Sûriyê. Êdî wê çawa bibe rojên pêş me wê hêdî hêdî zelaltir bibe. Tabî pirsên di serê me de hene îjab nake em hemî pirsan jî bipirsin ji ber ku ji me re wext lazim e hevan no. Artêşa Sûriyê bi temamî dibin kontrola Qesedê de biya süper dibû. Yani tiştekî nexirab e. Tiştekî merov red bike ne ew e. Dibê merov netirse jî gavê wêrek bavêje. Niha İbrahim Kalın hin tiştan dibêje em hinek şîrove jî bikin em cihê bidin daxuyaniya wî jî serokê teşkîlata îstixbarata ya Tirkiye MİT İbrahim Kalın ragihand
armanca pêvajoya çareseriye hembêzkirina Kurdan e. Ka em bênerin hembêzkirinekî çawa ye. Kalın li Stenbolê behsa pêvajoya çareseriyê kir got bi Tirkiyeya bê terör em ne tenê armanc dikin ku terora PKK ya 40 salî bi dawî bikin lê di aynî demê de em dixwazin tevahiya herêmê ji her jîre rêxistinên terorê û hêzên wekîl paqij bikin. Hêzên wekîl ku hene ka hûn bibêjin çeteyên dewleta Tirkiye ne ÖSO, MÖSO, nizanim çi qas çete hene li Sûriyê hemî hêzên wekîl in. Gelo İbrahim Kalın bahsa têkbirina van hêzan dike hêzên wekîl behs dike yan bahsa hêzên Kurdan dike. Dîsa îş û karê wan bêçekirina Kurdan e. Ji ber vê yekê em jî bipirsin li Sûriyê mala xelkê xirab kirin li Efrînê li herêmên cuda yên Sûriyê sibê heta êvarê terör dimeşînin. Yani ev hêz kengê bi dawî dibin ev hêzên wekîl ninin çi ne li ser navê dewleta Tirkiye şer nakin li ser navê kî şer dikin. İş û karê wan êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê bû. Niha em dixwazin li ser bingeha dînamîkên herêmê dibêje İbrahim Kalın sîstemeke ewlehiyê û îstiqrarê ava bikin. Armanca me ew e em li herêmê di navbera Tirk, Kurd, Ereb pêkhateyên din de hembêzkirineke rastîn, aştî, yekbûneke stratejîk pêk bînin. Baş e. Baş e, süper baş e. Hevanna Türk, Kurd, Ereb. Baş e. Yên Türk û Ereban her tiştê wan heye. Dewletê wan heye, mafê wan ê netewî heye, misogere dibin garantiya netewî yekbûyî de ye. Lê yê Kurdan çi heye? Ka me got Kurd, Türk, Ereb. Ê Türk û Ereban temam e. Yê Kurdan ev çi hembêzkirineke bi vî şeklî ye. Ev hembêzkirineke wisa dûrê edaletê ye ancak hembêzkirineke ez pac verîm hembêzkirineke bêexlaqî ye. Li deverekî tu behsa mafê Kurd, Ereb û Tirkan dikî, Türk, Kurd, Ereb mafê her duyan heye ama ê Kurdan tune ye. Ama dîsa jî hembêz dikî. Vaya ji bilî xapandinê tu tiştekî din ne. Mafê Kurdan di destê Tirk û Ereban de çi digere ez nizanim. Gelo mafê Ereban mesela weke numune em çend pirsan bipirsin. Gelo mafê Ereban di destê Kurd û Tirkan de ye. Mafê Tirkan di destê Kurd û Ereban de ye. Na. Ne mafê Tirkan ne mafê Ereban. Di destê tu milletekî cuda de ne. Di destê wan bixwe de ye. Bixwe qedera xwe tayin dikin. Bixwe xwe birêve dibin. Made Musaya mafê Kurdan di destê Tirk û Ereban de çi digere? İbrahim Kalın divê bersiva van pirsan bide. İbrahim Kalın anî ziman ku bi rûxandina rejima Esad re li Sûriyê qonaxeke nû dest pê kiriye. Ew ji bo parastina yekparçayiya axê, yeketiya siyasî, pêşketina aborî û civakî di nava hewldaneke mezin de ne. Serokê Mîtê teqez kir ku hikûmeta Sûriyê bi dijwarî, bi zehmetiyên mezin bi wan re rûbirû ye, gotina xwe wiha didomîne, piştî serdemeke krîtîk a ku rejîma Baasê ya 6 salî rûxiya, şerê navxweyî yê 14 salan bi dawî bû, ji nû ve avakirina Sûriyê ne karekî hêsane dibêje İbrahim Kalın. Pêwîstiya Sûriyê bi alîkarî heye, bi piştgiriya her kesî heye, ji ber ku rêveberiya nû ya Sûriyê dewleteke hilweşiyayî ye, civakeke perçebûyî ye, aboriyeke îflaskirî hebû, anha ew dewr girtiya rêveberiya nû. Rêveberiya nû ev hemû tiştê ku me behs kir, kavil, hilweşiyayî, civakê perçebûyî dewr girtiye. Tevê aboriyeke îflaskirî artêş tune li holê, tamam dewr girtiye. Ji nû ve sera rastkirina vê avahiyê ne tenê berpirsyariya xelkê Sûriyê ye, berpirsyariya me hemû kesî ye dibêje. Niha hevanno ev çîroka avabûna nû di dema avabûna komara Tirkiyeyê ji Kurdan re gotin mesela Atatürk hatibû Kurdistanê yani tiştê ku İbrahim Kalın dibêje yani Sûriye nû ava dibe jê re alîkarî lazim e dibe hakîmiyeta xwe li her derê Sûriyê pêk bîne Sûriyeyeke yekgirtî û neperçekirî. Baş e? Tamam. Yani ev çîroka ku ana İbrahim Kalın ji me re dibêje em nexerîbê van çîrokan e. Di dema avabûna komara Tirkiye di destpêka sed salê de Atatürk hat Bakurê Kurdistanê aynî gotin ji Kurdan re kir, aynî soz da Kurda lê di dawiya dawî de yani çi got pêdiviya me bi destêga we heye lê dema ku bi hêz bûn paşê çi kirin berê xwedan Kurdan. Komkujiya sala 1925 darvekirina serok û rêveberên Kurdan dîsa jî nesekin li wê derê. Mesela hemû muxalefeta Kurd îsyana Agrî, Koşkirî ya li Dêrsimê yek bi yek bi komkujiyê bi dawî kirin heta roja me ya îro jî tim Kurd hedef girtin. Yani aynı senaryo îro dixwazin li Sûriyê pêk bînin lê pêşî divê
hêza hey ya Kurdan hinekî zayıf bikin, qels bikin. Ve ya armanca devleta Türkiye şık û şüpha me tuneye hevanda. Siyasetmedarê Kurd Ahmed Türk di konferansekê li Mêrdînê de Aqifî got em di pêvajiyekê dîrokî dane rojava ji bo Kurdan xeta sor e dibêje Ahmed Türk. Ka em binêrin çawa ye? Ahmed Türk ji hikûmetê pirsî li şûna ku Heyet Tahrir el Şam yani HTŞ hikûmeta îro ya Sûriye bibe cîranê Tirkiye baş e yan bila Kurd bibin cînar baş e. Yani ma Kurd bibin cînar dibêje wê qîyamet rabe. Ahmed Türk da axaftina xwe ya vekirina konferansê de got em vê pêvajoyê bi sebir bi baldariyekê mezin dişopînin. Em bawer dikin ku gihîştina komara demokratîk û bi hewldanên me ancak mümkün bibe yeketî wê vê pêvajoyê hîn mezintir bike. Li pêşiya me astengî hene dibêje Ahmed Türk em bi wan têgihîştinan re rûbirû ne ku dixwazin îpotekê dayînin ser paşaroja azad demokratîk a gelê Kurd. Divê êdî dev ji vê xewnê berdin. Türk bi taybetî bang li hikûmetê kir got ka hûn çima tiştekî wisa dikin. Yani hûn çima îpotekê datînin ser îradeya milletê Kurd ê Rojavayê Kurdistanê. Hûn çi ji wan dixwazin? Kurd neçarman çekan hilgirin. Ji bo ewlehiya xwe biparêzin ew çûn ew çek hilgirtin. Artêşekî ava nekirine yani ji bo êrişkirina ser heremên derdorê ser cîrana. Niha tê xwestin ku Kurd çekê xwe dayînin. Bi taybetî Tirkiye vê yekê dixwaze. Ewlehiya vî gelî wê ji aliyê kî ve were pêkanîn eger Kurd çekê xwe dayînin. Ji bilî vê li şûna ku HTŞ bibe cîranê Tirkiye bila Kurd bibin cîran. Eger Kurd bibin cînar ma wê qîyamet rabe wê dünya xirab bibe dipirse Ahmed Türk. Çima Kurd nikarin bibin cîranê dewleta Tirkiye? Ahmed Türk diyar kir ku Rojavayê Kurdistanê ji bo Kurdan xeta sor e. Divê partiyên siyasî li her çar perçeyên Kurdistanê ji bo misogerkirina pêşaroja demokratîk helwestekî nîşan bidin. Divê di navbera partiyên siyasîyên li wê derê de diyalogekî pir ciddî hebe yani diyaloga Kurd û Kurd. Em dizanin ku li ser yeketiya gelê Kurdistanê xebatekê ciddî heye derfetên dîrokî yên 7 salî carek ketine destê me divê eger ev imkan ji dest biçin divê pir zehmet e. Îro em li ber deriyê derfetekê dîrokî ne ege em derfeta dîrokî rast nenirxînin. Rast bi kar neynin em ê rojên tarî ji bo paşaroj û zarokê xwe bihêlin. Ez di vî warî de ji her kesî rica dikim destê xwe bidin hebû de. Yeketiya xwe ava bikin dibêje Ahmed Türk. Serokê Kolombiyayê Gustavo Petro piştî civîna xwe ya bi diasporaya Kolombiyayê re li bajarê Brükselê bersiv da pirseke Kurdistan 24. Serokê Kolombiyayê Gustavo Petro pir baweyekî vekirî zelal piştgiriya xwe ya ji bo çêbûna dewleteke Kurdistanê diyar kir. Serokê Kolombiyayê ji bo careyekî bi rêya Kurdistan 24 bi ewayekî eşkere piştgirî da doza netewîya Kurd piştgirî da serxwebûna Kurdistanê. Got min her gav bawerî bi azadiya ji bo Filîstîniyan anîbû. Lê doza Kurdan jî li rojata navîn divê baweyekê demokratîk were çareserkirin. Ez her tim bi wê yekê re me ku Kurd jî bibin xwedî dewlet. Tiştê ku min ji Kurdan dîtiye ew e dema ku ew li Kobaniyê li dijî alên reş li dijî tundrewan şer kirin pir girîng bû wê demê bandor li me kir. Kurdan ji bo azadkirina rojata navîn şer kir. Lê heta niha wan welatên rojata navîn jî alîkariya Kurdan nekirine ji bo ku ew jî bibin xwedî welatekî azad. Tespîtekî pir dicî de ye hevanda. Beriya niha serokê Libyayê Muammer Qadafî tiştê wisa gotibû çima nebe dibin tava vê gerdûnê de çima Kurdistanekî azad serxwebûxwe tune be weke ê xelkê. Pirsa wî jî hebû. Niha aynî pirsî serokê Kolombiyayê Petro dipirse Kurdan divê bi şerê xwe bi tekoşîna xwe ya li hember Daişê welatên rojata navîn azad kirin ji Daişê. Welatên Ewropayê jî. Çima ev dewlet ranabin piştgirî nadin hebûna Kurdan, statûya Kurdan, dewletbûna Kurdan çi dibe bila bibe. Yani hem bang li welatên Ereban dike hem jî ew welatên Ewropayê ku heqeten dibin gefa Daişê de bûn. Bi xêra Kurdan azad bûn. Hêjî şer didome.
Vaya ye kevanno Wekî nivîskar Mihemed Uzun heye hevanno di 18 salvegera mirina xwe de hat bibîranîn em hinek behsa wî jî bikin nasîna min wî çêbû pir kêfxweşim di dema Med TV'de nivîskar Mihemed Uzun di 18 salvegera mirina xwe de li goristana deriyê Mêrdînê ya Amedê li ser gora xwe hate bibîranîn bi vê wesilê ez jî silav û rêzê xwe bibîrtînim Mihemed Uzun malbata Uzun li wê derê bû hevşaredar nivîskar hevjîna wî li wê derê bû nûnerên partiyên siyasî û civaka sivîl hatin li wê derê tevlî wê merasimê bûn ji malbata Mihemed Uzun Mustafa Uzun malavahiya şaredariya bajarê mezin a Amedê kir ji ber ku şaredariyê pêşengî kiribû ji bo vê merasimê sekreterê Pena Kurd Azad Zal diyar kir ku pênûsa Mihemed Uzun hê jî didome metneke ku Mihemed Uzun nivîsandibû li wê derê xwend li pêşberî gel nivîskar Hecî Özkal jî got bila em ê li Kurdistana Azad berhemê wî bela bikin bila serê me sağ be di wê manê de hevşaredarê şaredariya bajarê mezin ya Amedê Doğan Hatun jî got wî di tarîtiyê de mûmekî vêxist îro eger em bi zimanê xwe de axivin dinivîsînin dilopek wê encameke de uzûn e çîrokbêj Ayhan Erkmen jî li wê derê bû helbestekî xwend bi vîya we merasim bi dawî bû hevanna li Sudanê êrişekî heye 30 kes hatin kuştin dem bi dem êrişên bi vîya we li Sudanê çêdibin li bajarê Faşîr ê li herêma Darfur li Rojavayê Sudanê di êrişa bi dronê ya li ser navenda koçberan de herî kem 30 kes hatin kuştin koordînasyona komîteyên berxwedanê ku toreke sivîlan ya herêmê ye ragihand êriş îro ji alî hêzên piştgiriya lezgîn ve ku hevkarê berî yê artêşê ye pêk hatiye rêxistina herêmê ragihand ku herî kem 30 sivîl hatine kuştin hêzên piştevaniya lezgîn ji Nîsana 2023 ve bi artêşa Sudanê re di nava şer de ye koordînasyon ragihand ku di êrişê de navenda alîkariya mirovî hatiye hedefgirtin gelek mirov di deverên bin erdê de asê mane di bin xirbeyan de êriş weke komkujî hate pê nasêkirin ev jî nûçeyekê bi vî şeklî ye ji Sudanê nûçeyên bi vî şeklî tên hevanno niha heval dilbirîn heye heval dilbihar na hevalê me ku tim tevlî me dibe heval dilbihar bibore ew ê dîsa bibe mîvanê me heval dilbihar hûn zanin berdevkê komîteya çand û ziman ya Dem Partiyê ye vê derê bû mîvanê kanala me jî di nava heftê de dibe ku roja duşemiyê be bibe mîvanê me ew ê behsa mijarekî pir mihîm bike girîng bike ev meseleya asîmilasyonê êdî hatiye heta ber derî êdî em ketine zorê li Bakurê Kurdistanê her ku diçe Kurdî kêm tê axiftin sazî û dezgehên me Dem Partî jî di nav de medya çapemenî jî di nav de her ku diçe kêm Kurdî diaxifin bikartînin wê halê me çi bibe em nizanin eger Kurdî ji holê rabe êdî dew doza me ji bo çi em nizanim haqetin yani em min zimanekî me xweş e yani eger dew doza me hevan a Kurdî ji holê rabe em rabin cilû vegirê Kurdan li xwe kin çi li xwe nekin çi ez wî şalvalê li xwe kim çi şal û şapik li xwe kim çi li xwe nekim çi mana wî tune yani li Kurdistanê qorîcî jî wan şal û şapika li xwe dike ama ême em dibêjin çand û kültûrekî me ziman heye ew bi me re dîrok e mejiyê me teze dike Erf û edetekî me heye divê em biparêzin yani netewbûn jî weke nasname ye weke şexis e şexis çawa bi nasnama xwe heye bi tîpa xwe bejn û bala xwe bi navê xwe her netew jî xwedî nasname ye yek ji esasê nasnamê ziman e tu ziman jê bigirî nasnama wî xira dibe cewherî wî ji holê radibe îja em binêrin hevalê me heval dilbihar di nava amedêkariyekê çawa ye tevî ekîba xwe tevî Dem Partiyê di pêşengiya saziyên zimanê Kurdî û platformên saziyê demokratîk de yani ev peyam ji hemî endamên çapemeniyê re şandiye ez dixwazim bixwînim ka dawa wan çi ye rojên 15-16 Cotmê 2025 a vê mehê li bajarê Wanê komxebata stratejî û polîtîkayên tekuşîna ji bo zimanê Kurdî bawekê girseyî tê li derxistin yani millet tevlî dibe
armanca bingehîn ya komxebatê ew e hemû qad sazî dezgehên Kurd ên li Bakurê Kurdistanê ji bo qadên xwe stratejî polîtîkayên di derbarê zimanê Kurdî diyar bikin. Sazî û dezgehên Bakurê Kurdistanê ew ê çi bikin? Kîjan xebatan bimeşînin? Ew ê axaftina Kurdî, dersên Kurdî, pêşxistina Kurdî bixin nava plana xwe yan na? Rojên 15-16 cotmeyê ew werin wê derê hem hesab bidin û hem jî plan û projê xwe eşkere bikin. Bi vê armancê li ser navê gelek saziyên zimanê Kurdî, gelek sazî dezgeh partî derdorên Kurd yên Kurdî hez nivîskar dibin, tekoşerên zimanê Kurdî dibin li Bakurê Kurdistanê kesayet gel wê werin beşdar bibin. Evaya li wanê çêdibe. Eger hûn li wan derane biçin ji kerema xwe re tevlî bibin û hem dikarin baxfin hem dikarin pirsan bikin. Komxebat her du rojan jî ji çapemenî ji hemû beşên gel rev vekiriye. Di her rûniştinekê de 45 deqe ji bo pêşkeşiya wan koman hatiye veqetandin. 45 deqe jî ji bo hemû beşdarên amade hatiye veqetandin. Ango ji bilî pêşkeşiyên hemû koman di komxebatê de cih digirin ve gelek nivîskar Kurdî parêz gel jî wê bikaribin bi rexneyên xwe, bi analîz û nirxandinên xwe, bi pêşniyazê xwe beşdarbûneke çalak nîşan bidin. Ev peyam jaliyê Komîteyê Amedekar ya wê komxebatê ve hatiye şandin, me jî vê derê ji wara pêşkeş kir. Hevanno, tiştek ku ji wara dibêjim, ez jî plan û proje xwe eşkere bikim. Me mesela Kurdî de ji xwe em zelalin, qet ne mesele ye. Anha em kanala bi tenê a YouTubeê ne ku bawekî îstikrar weşana xwe didomîne. Rojê 2 cara, 3 cara, îca bike 4 cara em weke kanala televizyonê didomînin. Pêdiviya me piştgirî heye, pêdiviya me bi we heye hevanna. Yani qet nebe bibin abone, bibin endam em vê kanalê bi pêş bixin. Di demên pêş me de kanala me wê şiklê xwe hinekî biguherîne, ber vê televizyonbûnê ve wê biçe. Ji niha ve me dest pê kiriye hem li Rojavayê Kurdistanê hem li Bakur. Li Rojhilat ji xwe hevalê me hebûn. Ji Ermenistanê bigire heta Kazakistanê hevalên me hene ji me re agahî dişînin. Li Ewropayê ji xwe dost û hevalê me hene. Anha di vê rewşê de hevalên me bawekî dilsoz dixebitin. Yani bi riza dilê xwe dixebitin. Agahiyan ji me re dişînin, dixebitin, tevlî dibin. Hem weke mîvan, hem weke nûçegîhan. Ev tiştekî pir baş e. Lê hevalê me yê Rojavayê Kurdistanê ê li Bakurê Kurdistanê pêdiviya wan bi meeş heye. Yani em nikarin tenê wan wisa bidin xebitandinê. Ev jî êdî ev saziya me, kanala me jî divê bibe xwedî bütçe. Yani bütçe tune be ev insanên me heta kengê dikarin wisa xebatên xwe bawekî dilsoz bimeşînin. Ew jî problem e. Ji ber vê yekê em nava amedekariyan dane. Ka em çawa bikin ji van insanê me re em bikaribin meaşek peyda bikin. Yani ev jî pêdivî bi hevalên mîna we ez nabêjim herkes. Yani insanê imkanî tune be tune yani. Tenê bibe abone ji me re bes e. Tenê temaşekê ji me re bes e. Tenê like bike ji me re bes e. Ama karsazê me hene, insanên ku imkanê wan hene ew hinek xwe bixin şûna me bifikirin, xwe bixin şûna vî milletî bifikirin. Yani hejmara me kêm e hevanno. Yani insanê mîna me ku wisa dilsozê zimanê Kurdî ne kêm e. Min ji wara çend cara gotiye vê derê. Yani armanca me ne tenê ew e em nûçe berhev bikin û ji wara pêşkeş bikin. Di vê derê de hişmendiyekê heye. Em dixwazin mantiqekî bijîh bikin di nava malbatê me de. Em dixwazin dengê me bawê herî xweş bikeve guhê zarokên me, nesla nû. Zarokê me wextê dengê me bihîst, divê dev ji wan lîstikan berdin. Dev ji telefonê xwe berdin. Dengê me bikeve guhê wan. Kurdî herî xweş bikeve guhê wan. Weke müzik were ji wan re. Ji ber vê yekê em girîngî didin estetîkê, em girîngî didin dengê müzîka Kurdî. Her axaptina me dibe weke stran be ji wan re. Bibe bîranîn, bikeve xewnê wan. Bi dengê me razên. Xweş e. Eger hûn van tiştana bifikirin baş e. Ji bîr nekin îşev saet di bîstan de hevanno Mazlûm Abdî bawekî zindî di vê kanalê de ye. Em weşana xwe ji Ronahî TV digirin. Ronahî TV televizyonekî me ye li Rojavayê Kurdistanê weşanê dike. Tekîliya me baş e bu ara. Ji ber hin münasebetan.
saat 8 da em Mazlum Abdî godar bikin kaç dibêje saat di nehan de jî ronî ruha wê mirabe em ê axaftina Mazlum Abdî, tevlîbûna Qesedê ya nava artêşa Sûriyê, tekiliya Sûriyeya bi tevlîbûna Qesedê ji ber ku dibe Sûriyeyeke nû tekiliya wî bi İsraîlê re we çawa be. Yani wextê İsraîl êrişê ser Sûriye bike eger endamên me eger ferdên eskerî yên Kurdan şehîd bibin wê çawa bibe? Dibe provokasyon, dibe şer yani ya rewşekî pir krîtîk e. Gelo İsraîl wê êriş bike. Gelo erk û wezîfeya Qesedê wê çawa be? Tenê tekoşîna li hember Daişê be? Şerê li hember dewleta Tirkiye be? Çünkü dewleta Tirkiye niha heremên Sûriye dagir kiriye. Madem em hemî Sûriyeyî ne Mîna Selaheddîn Demirtaş madem paşnavê me Tirkiye madem em Kurd hemî Sûriyeyî ne ev hin heremê me serê kaniyê Efrîn çima dagir kirine jalî dewleta Tirkiye be? Çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye çi digerin li wê derê? Ew hemî çeteyên ku ji heftê dualên navnetewî hatine ketine Sûriyê li hember Kurdan şer kirin hemî bûn qatil hemû bûn mêrkuj û jinkuj ew ê çi bibe halê wan? Dewleta Tirkiye kengî vana wê vekişîne. Vana hemî mesele ne? Mazlum Abdî bersiv dide nade nizanim. Hevalê me rojnameger gelo ew ji van pirsan jê bipirse nepirse. Yani ez pir dixwazim rayedarekî me Rojavayê Kurdistanê vê derê be mirov ji wan bipirse ama ez bawer nakim bersiv bidin. Ji ber ku ew jî tam nizanin. Yani em niha di nava meseleyekî de ne diçe. Ber bê ku diva diçe em nizanin. Belkî ew zanin. Ama hêviya me çi ye? Hêviya me ew e ku sibê du sibê Sûriye, otoriteya siyasî ya Sûriye bikeve bin kontrola rêvebirên Rojava otoriteya siyasî. Dîsa artêşa Sûriye bikeve bin kontrola Qesedê, YPG. Yani hêviya me ew e. Serweriya coğrafîk bikeve destê me. Wextê serweriya coğrafîk bikeve destê me, wê demê milletê Dûrz û Elewî hemî bawerî bimetînin. Dewleta Tirkiye nikare bikeve Rojava, nikare bikeve Sûriye. Wê demê garantiyekê navnetewî çêdibe, parastinekê navnetewî çêdibe. Esmanê temamê Sûriye li balafiran tê qedexekirin, balafirên derve. Rola Amerîkayê wê çawa be? Wana hemî mühîm in. Niha sibê du sibê eger Qesedê tevlî artêşa Sûriye bibe, sibê du sibê Amerîka Sûriye biterîkîne navbera me û Heteşê yan jî çeteyên di nava wê artêşê de wê çawa be? Yani ew jî heye. Yan jî tiştekî din jî heye. Niha sibê du sibê em dizanin Colanî bi tevê birayê xwe ji niha ve ketine nava gendeliyê. Şîrket mîrket ava kirine, mal û milkê Sûriyeyan difiroşin derve, li derve jî li ser navê xwe tînin Sûriye, qismekî perê mezin ana ji xwe re dikirin. Rola Qesedê wê çawa be di pêşîgirtina gendeliyê de? Vana hemî mesele ne hevan no? Em ê vana bi destûra we bi şev bi ronî riha re em ê nîqaş bikin, bi taybetî tekîliya Rojava, tekîliya Sûriye, bi Dûrziyan re, bi İsraîliyan re, bi cihûyan re wê çawa be? Bi welatên cîran, Lübnan mesela, Ürdün, Türkiye wê çawa be? İrak, Başûrê Kurdistanê jî cîranê Sûriyê ye. Eger em tev Sûriyeyî bin. Di vê navberê de ez bînim bîra we hevanno gelek telefon tên ji min re. Heqeten yani peyam tên, telefon tên ez pir şam e. Hevalên ku piştgirî didin me, hevalên ku dibêjin ya bi vebûna kanala te re me nefes girt, me bîhînekî girt ku êdî em dizanin, êdî em dikarin bibin xwedî şîroveyên cuda. Ne tenê şîrove daxuyaniyên fermî dibe em pir aciz bûne dibêjin. Hemî eyn hemfikirin yani li ser vê. Ji ber vê yekê ye yani eleqa nîşanê kanala me didin hem ji ber ku Kurdî ye û hem jî li ser xeta netewî ye. Hem jî medyayekî azad e. Ez bînim bîra we kanala ku herî zêde anha vêgavê tê temaşekirin di nava hemî televizyonên Kurdan ê li ser YouTubeê dibêjim ha. Ez behsa televizyonên ser satelîtê nakim. Televizyonên ku weşana xwe li ser YouTubeê bi rêva dibin
ji Kanal 8 bigire heta Rûdaw Kurdistan 24 televizyonê me yê li Ewropayê di nava hemî televizyonan de yê li ser YouTubeê û di nava hemî YouTuberên Kurdî de kanala ku herî zêde tê temaşekirin ya me ji ber vê yekê ez ji we re spas dikim. Di nava salekê de em me lê xist em çûn ji wir. Xuya ye valahiyekî pir ciddî heye di nava milletê me de hem di mesela ragihandinê de hem di mesela axaftina Kurdî de. Yani ez bixwe şerm dikim ku bi zimanê Tirkî xîtabê milletê xwe bikim. Wextê ku meriv Kurdî nizanibe normal e. Ez etib nabînim. Ama meriv Kurdî bizanibe, meriv rabe bi zimanê xelkî xîtabê milletê xwe bike veya ez dibêjim nexweş e. Nexweş e. Pir tereccîkî dûr veya heqaret li milletê Kurd. Ez bim temaşe nakim. Ew malperên ku nû vebûne bi Tirkî ku cih nadin Kurdî ya Anadolu Ajansî bi Kurdî vekiriye. Kurdî binêrin. Herin binêrin. Ama divan ajansê me yê li Ewropayê de qismekî wan ê nû vebûne Kurdî tune tê de. Yani nizanim yani acayip tişt e. Hûn zanin hejmara rojnamegerê me ê li Ewropayê ê Kurdî axêv qasiye ê ku niha naxebin sazî û dezgehê me de pir zêde ne. Ji me re sazî dezgehek lazim e ku em bikarin tê de xwe îfade bikin. Em tê de bikarin xizmetê bikin bi rêya van kanalan. Ew kêm el cem e. Hevan no li bendê bin saet 8 de li gorî saeta Ewropayê Mazlûm Abdî em bawekî zindî temaşe bikin. Paşê jî 21 de ronî rihetê. Dem baş, silav rêz.